بالیوز امریکای کevin li Sûriye ragihande goçekdarên PYD û YPG li Sûriye şerê Daişê dikin ji ber berjewendiyên taybet bûan. Balyozê Amerîkayê kevin li Sûriye Robert Ford li semînarekê de li navenda Woodrow Wilson ya lîkolînan behsa vekişandina hêzên leşkerî Amerîkî ji Sûriye û encamên wê kir. Derbarê peywendiyên Amerîkî bi çekdarên PYD re li Sûriye, Robert Ford eşkere kir got peywendiya Washington bi PYD û PKK re li Sûriye bi tenê demkî û teknîkî ye. Ford her wiha eşkere kir got Amerîka tu peywendiyên dûr û dirêj bi PYD re danin ye û tekez kir got hevalbendiya Amerîka bi Kurdan re li Sûriye dikeve warê hevpeymaniyeke leşkerî teknîkî. Dîplomatkarê Amerîkî her wiha diyar kir got peywendiya di navbera PYD û PKK de diyar e û nayê veşartin. Lê Amerîka ev yek veşart ji bo serkeftina şerê wê li dijî Daişê. Derbarê şerê Daişê li Sûriye Ford tekez kir got armanca PYD ji şerê Daişê ne ji navberina terorê bû, lê bercewendiyên wê yên taybet hebûn ji şerê Daişê li Sûriye. Derbarê çarenivîsa Kurdan piştî vekişandina hêzên Amerîkî ji Sûriye, Robert Ford serbar kir û got ez bawer nakim got vekişandina Amerîkî ji Sûriye xıyanet e ji Kurdên Sûriye re. Ji destpêka şerê Daişê li Sûriye, Amerîka hewl da got PYD ji PKK cuda bike û her dem radigihand got tu peywendiya PYD PKK re nîne, lê niha û piştî qelisbûna rola Daişê li Sûriye, berpirsên Amerîkî tekez dikin got peywendiya PYD PKK re nayê veşartin.